Temaşevanê hêja. Tevî min rûniştine du xwişkê Ermenî. Ez dixwazim bi Ermenî pirsê bime wan wana çawa Îsa Mesîh qebûl kiriye û jiyîna wan de Îsa Mesîh çi kiriye. Kurê can du Krîstoniyayek. Du înşpesê Krîstosî nintûne. Ez pirs didime wan ez hûn Mesîhî ne û çû cure we Mesîhî qebûl kiriye yanê we baweriya xwe mizgînî aniye. Înşpesek intûne Îsûs Krîstosî. Ես ազգությամբ քրիստոնյա եմ եղել, քրիստոնյա ազգ եմ պատկանել։ Ez xaxa Mesîhîn bûme û ji malbeta Mesîha dinê ketime. Շատ քրիստոնյաների նման մատուռներ եմ գնացել, մոմեր եմ վառել։ Gelek mîna bi curê Mesîhiya çûme dêra, min çûme mom vêxistiye. Բայց հոգիս դատարկ է մնացել, ոչինչ չի փոխվել իմ Lê կյանքում։ rehê min tî bûye, birçî bûye, tiştekî min fehm nekiriye. Աստծո կամոք հնարավորություն ունեցա քուրդ հովվից Աստծո խոսքը լսել։ Xwedê sa mecal da min yekî Kurd min re bona mizgîniyê gilî kir. Իմ կյանքը փոխվեց։ Û emrê min ew paşî wî mizgîniyê nû bû. Իմ կյանքում շատ մեծ հրաշքներ են տեղի Emrê min de ունեցել։ gelek xwedan keremet kiriye. Շատ վատ հիվանդությունից բժշկություն եմ ստացել։ Ba min nexweşî hebûye, nexweşîke lap giran lê xwedan ez qenc kirime. Իմ կյանքը փոխված է ու փոխվում է։ Xwedan emrê min gihastiye û diguhêze. Սիրում եմ մարդկանց։ Min dest pê kiriye ez meriva hez dikim. Սիրում եմ ազգերին։ Ez gelek milet dest pê kiriye hemû mileta hez dikim. Անկախ կրոնական պատկանելիության։ Çi milet be ji çi dînî be jî ba min hezkirin pêşberî her miletekî pêş dihatiye. Ներում եմ մարդկանց։ Û bal min eva jî pêş dihatiye ez meriva dibaxşînim. Անհանգիստ եմ, երբ խռովություններ եմ տեսնում։ Û bal min tiştekî aha jî heye çax ez dibînim orta mileta haştî tine yanî edlayî tine ez gelekî berxa dikevim. Աստծո կամքով, Աստծո խոսքով ինչքան Աստված ինձ իմաստություն, կարողություն ա տվել, աշխատում եմ մարդկանց խաղաղության տանել։ Û xwedan çiqa mecal daye min, serwextî daye min, wade daye min, ez de ez hez dikim nava meriva da edlayê danim, haştiyê danim. Հիսուս Քրիստոսին ընդունելուց հետո քո ընտանիքում կամ քո կյանքի մեջ ինչեր է փոխվել կամ ինչ օրհնություններ ունես կամ ոնց ես զգում որ իսկապես դու փոխվել ես։ Ադևժմ չաղը տա Իսա Մեսիհ կաբուլ կեր, ամրը տեդա յան նավ նաֆերը տեդա յան ժինա տեդա չը հատե գահաստնե։ Շատ բաներում, ամեն քայլում, ամեն գործում, ամեն բաներ ծրագրելուց ես միշտ Աստծո ներկայությունը զգացել եմ իմ գործերի մեջ։ Այսինքն աղոթում ես։ Աղոթում եմ, առ- Նավա հեր գավեկա խադա, հեր պրսեկա խադա, ez timê dawa dikim û her tiştî da qerara xwedan dixwazim. Kurca du karokek vikayel du îş pêsê Krîstosîn intûne. Ես ծնվել եմ քրիստոնյա ընտանիքում։ Ez bi xaxa malbeta Mesîha dinê ketime. Փոքրուց լսել եմ Քրիստոսի մասին։ Ez şexê biçûk bûme, min bona Îsa Mesîh bihîstiye. Ես Քրիստոսին փնտրել եմ մատուռներում, շատ տեղեր եմ գնացել։ Lê ez Mesîh digeriyam ji dêra da, ji diçûme miskefta da yanê çûme kilîsa da min digeriya wek ez Îsa bibînim. Ինչպես դատարկ գնացել եմ, նույն ձև էլ դատարկ վերադարձել եմ։ Bi rastî ez çawa cûre vala çûme, esa jî vala vegeriyame hatime. Աստծո գործը իմ կյանքի մեջ ոչ մի անգամ չեմ զգացել։ Tu car min emrê xwe da destê xwe da nedîtiye nav emrê min da։ Բայց հետո դուք ինչպես եղա, որ քրիստոնությունը ընդունեցիք ձեր կյանքում փոփոխություն եկա։ Ես քրիստոնեությունը ընդունել եմ Աստծո խոսքը, սերմը, սնունդը ես ընդունել եմ քուրդ ազգից մի եղբոր միջոցով։ Min ji birakekî Kurd xebera Xwedê bihîstiye, jîna Xwedan bihîstiye û qenyata xwe ji birayê Kurd bihîstiye. Եվ այդ լսածս խոսքերը անմիջապես իմ մեջ մեծ շրջադարձ ա։ Ew birayê Kurd şaxê bona Îsa Mesîh min re xeber da, min çaxê qebûl kir emrê min wergastineke mezin nû pêş dihat. Ես հասկացա, որ իրոք ճշմարիտ քրիստոնեությունը հենց այդ խոսքերի մեջ ա, որ ես լսում եմ։ Min got min fikirî min rastî jî ew Mesîhiya rast nava wan xebera dane çi ku min bihîst. Օրինակ դուք ինչ լսեցիք Հիսուսի մասին։ Որ ինքը կյանքա տալիս մարդուն, Me pirsîm ez dibêjim te bona Mesî çi bî ji birê Kurd divê ew ê Kurd got wekî Îsa Mesî emir jiyînê dide meriva. Աստծո խոսքը լսելով հասկացա, որ միայն չպիտի լսեմ, այլ պիտի կատարեմ։ Min çaxê xebera Xwedê bihîst min fehm kir xeberê Xwedê gerek tenê nebe lê biqedînî jî bînî serî. Եվ ես հետևեցի այդ Û խոսքերին, min gura wan xebera kir, pey wan xebera çû. ինչ որ լսում ու կարդում էի, Min çi dibihîst û diyanê jî dixwand ես աշխատում էի, որ կատարող û լինեմ։ ez dixebitî min dicendan wekî wan xebera bînme serî. Եվ ես դրանից հետո մեծ փոփոխություն ունեցա իմ Û կյանքում։ paşî wê yekê wergastineke nû kete emrê min. Ունեցա մեծ խաղաղություն, Edlayeke mezin hate, haştîke mezin hate nava emrê min. անսահման սեր բոլորի հանդեպ։ Û derbekira heskirin bona hemberî hemû meriva, hemû mileta kete dilê min. Քանի որ ունեցել եմ շատ դժվար կյանք, Çimkî emrê min berê emrekî gelekî nebaş xirab bûye, giran bûye. այդ խոսքերից հետո իմ մեջ մեծ ուրախություն ա մտել։ Lê paşî min çaxê wan xeberê Xwedê qebûl kir, ba min gelek wergastin şabûn kete dilê min. Ես ամբողջովին մոռացել եմ իմ նեղությունները։ Min hemû awan cefê xwe, awan problemê xwe edî temam bîr kiriye. Ապրում եմ Աստծո մեջ, Û ez niha nava Xwedan da dijîm, Xwedan jî nava min da dijî. Օրինակ ձեր կյանքում ինչ օրհնություններ դուք քո ընտանիքը հավատում է Հիսուս Քրիստոսի կամ ինչ քո ընտանիքի մեջ ինչ փոփոխություն ա եկել։ Ես պրս դդում եմ ադևժմ չախը թե Իսա Մեսի կաբուլ կրիե, նավա զարը տեդա, նավա մալա տեդա չի վեր գահստր հատիե։ Ես շատ վաղուց կորցրել եմ ամուսնուս, Մն գելեք զուվա մերեխա ընդագրիա յանե մերեմ չուե ռամե։ երեխաներս փոքր են եղել։ Հինգե զարը մն գելեք բճուկ բուն։ Ես հենց այդ ժամանակվանից խոնարհվել եմ Աստծո առաջ Հինգ ես վեր խոդան տաբու մն Իսա Մեսի կաբուլ կեր, եւ ուխտ եմ արել Աստծուն, խնդրել եմ Աստծուն, մն قرار կրիա խոդերա ու հիվի կրիե։ հրճակել եմ, Մն իqrar կրիե, որ իմ երեխաների հայրը Հիսուսն է մն գոտիա խոդան է զարը մն խայե զարը մն Իսա Մեսի է, ու իմ Տերը հենց Հիսուսն է։ համա խայե մժի ռաստ Իսա է։ Ու հենց այդպես էլ ես այս անհավատ ժողովրդի մեջ ապրում եմ Հիսուսը։ Ez niha nava miletekî bêbawer da dijîm ekê ew baweriya xwe Îsa Mesî nayînin lê Xwedan Îsa Mesî mixay dike. Իմ միջի ուրախությունը, խաղաղությունը, սերը ազդում է մարդկանց վրա։ Û edlaya min, şabûna min, ew heskirina min hukmî ser merivê dora min jî dike. Փառք Տիրոջը։ Partîroçe ձեր վկայության համար շքր բա Խոդերա բոնա շադատյա Դուք հիմա ինչ եք ցանկանում աշխարհի ազգերին։ Ես դվեժում նա ունչը բոնա հաբու մլատա չդղազմ բեժը։ Խնդրեմ։ Քելեմ։ Միայն հաշտություն։ Ես թենե դղազմ նավա համու մլատա դա հաշտի հебե, հսկրն հебե, Այնպիսի սեր, միաբանություն, ինչպիսին Հիսուսն է ցանկանում։ Ew hezkirin dilê wan de be ça dilê Îsa da bû Îsa da dinyayê. Ew ê hezkirin nava hemû mileta de hebe. Ես ցանկանում եմ, որ բոլոր ազգից, ովքեր լսում են մեր վկայությունը, Ez dixwazim ew miletê ku îro dengê me dibe û van şehadetiya me dibe, որ հասկանան Աստված է միայն մեր Տերը։ tenê fehm bikin ekî xayê meriva Xwedê ye. Zêde Աստծո tiştek խոսքն tune. է ճշմարիտը։ Xebera Xwedê ye tenê rast. Եթե ճշնամանք կա Wekî ազգերի մեջ, dijminayî dijmintayî nava we miletekî mayîn de heye. պատերազմներ կա, Wekî şer û dev nava we de heye. անհաշտություն կա, Wekî haştî tune nava we da. աղոթեն եւ հետևեն Աստծո Dawa խոսքին։ bikin û gura xebera Xwedê bikin. Ունենան խաղաղություն։ Hûnê edlaya we hebe, şabûna we hebe. Բոլոր ազգերի համար աղոթում եմ։ Em bona hemû mileta dawa dikin. Իմ մեջ չկա ոչ մի ճշնամանք։ Niha bona hemû mileta ba min tune dijmintayî. Հիսուսը արմատախիլ է արել։ Îsa ew ew firqiya mileta nava min da derxistiye. Եվ այդ ամենի փոխարեն սերն ուրախությունն է։ Dewsa xirabiyê, dewsa dijminayê Xwedan edlayî û şabûn kiriye dilê min. Փառք Հիսուս։ Şükür Xwedan ra. Ամեն։ Շնորհակալ եմ ձեր վկայության համար, իսկապես իմ վրա էլ ազդեց ձեր վկայությունը, որ Աստված ամեն ազգերին փոխում է, Ամեն։ Աստված բոլոր ազգերի Աստված է, Ամեն։ ինչպես Սուրբ Գրքում գրված է, Աստված այնպես իրեց աշխարհ, որ իր միածին որդուն տվեց, ամեն նրան հավատացողը չկորչի, այլ հավիտենական կյանք ունենա։ Ամեն։ Ռաստի ժի Խոդե նավ համու մլատա հաշտե դղազե ու Խոդե բովե համու մլատա է։ Չավա քտեբա պիրոզ դա մզգինի դա նվիսարա Խոդե սա դնյա հասկեր հատա կորեխա տայթանե դա։ Քեվի բարբեկ անդանե բելե ամրեվի հատա հատա է բե։ Հիվյա մժի Խոդանը ակի. Hemû meriv îro kê vê programê dibê dilê xwe bona Îsa Mesîh veke. Îsa zêndî ye û dilê xwe veke, netirse, Xudan tevî te ye.